Sahibê tacê. Muhammed sahibê tacê, çirayê cin û însanî. Wekî Hebîb çû Mîracê meleka şahiyek danî. Li melekan dibû şahî, şikir xwestin li îlahî, tewafa wan wicûd mayî, Xweda ji bo me re anî. Wekî ji Mekkehê rê ket, ji wî re hatibû firset. Ji bo wî zêde bû mihbet. Siwarî çûbû esmanî. Wekû nebî hatî lef, melek rabûne sef bi sef. Mizgînî dan hev û dibû xef, ev e mehbûbê subhanî. Ev e mehbûb, ev e Taha, ev e taca serê şaha. Ev e şemsa li nîv maha, li me xoş bû misilmanî. Ev e ew Ehmedê Nadir, wan bîr bi bir ziyaret kir, giha erşê muşerref kir, Xuda gote were banî. Nîdaî hat û kire tecîl, bi şev nedihişt Cebraîl, giha erşî bûye delîl, perde avêt Heq Subhanî. Xuda perde hilanîbû, Hebîb du caran ew dîbû, lê heqîqet nezanîbû, munezzeh ji cism û canî. Munezzeh ji cism û cananî, Hebîb li Xuda bû mêhvanî, sifre ji cennetê anî, bi qudretî li ber danî. Xuda gote, Eya Mehmûd, ez im Xaliq, ez im Mebûd, tu çi bixwazî bikim meqsûd, li dîwana me terxanî. Ji însana tu yî kamil, lew min tu kirî wasil, tu çi bixwazî bikim hasil, me we'da te li xwe danî. Îlahî lê kire minnet. Şefaet jê re kire xil'et. Ji bo ummet kirî rehmet wekî roja di mîzanî. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemdê bê hed bo Xwedayê Alemîn. Ew Xwedayê daye me dînê mubîn. Belê temaşevanên bi qîmet, bînerên ezîz, dema we bi xêr, di bernama sernameyê dîsa em pêşberî we ne. De ka deriyê dilê xwe vekin, em dixwazin dîvana xwe di bin esîmanê dilê we dîsa deynin. De ka em dixwazin bibin mêvanê we. Dest ger û geşta xwe bikin li ser erda cîhan û Kurdistan ji şêx û aliman, ji wêje û edebiyat û helbestan ders û şîret ji xwe derxin bi we re par bikin. Mêvanê me hene. Belê dengbêj Kekê Cahîd dîsa mêvanê me ye û bi xêrê hatine ser çava hatine. Mamoste rojnamevan nivîskar Kekê Mehmet Baran û bi xêrê hatine ser çava hatine. Belê Seyda mamoste me helbesta Subhan ji Mîrê Qadirî bi rastî ev çend bername em didomînin. Ev mesele di helbestên Bav Tahirê Hemedanî hatibû serê me. Me çiqe dikola em nedikan dawiya wê û her lezzet û coşa wê na û dilzîzkirin û kelecana wê heyecana wê na her ku merov pêr çû bêtir dibû. Bi rastî ev helbesta Subhan jî Mîrê Qadirî jî bî şeklî ye. Dawî bernama dawî me behsa nêzîkbûn û dûrbûna Xweda kiribû. Belê. Av vê çarinê gombêjin ê dûr ji te xusran e lê. Belê. Xisar e lê. Hem zulmet û hicran e lê. Nêzîkî te gufran e lê. Xeffar e merdê miznî bî. Belê. Kerem bikin mamoste em dixwazin xusûsen vê helbestê di vê bernameyê bidomî yani tamam bikin ka kerem bikin. Eger ku eger ku îmkan hebe em tamam bikin. İnşallah kerem. Te dîk me got ê ji Rebê alemê dûr ve. Aslında dûrbûya dûrbûna wî ne dûrbûnkî bi yani dûrbûnkî mecazî ye. Yani însan ji ji Xweda bi xwe dûr e. Yani Xweda dîsa nêzî wî ye. Xweda nêzî Müslümanê ye jî ê kafire ye jî wextê ku bixwaze li ku derê dibin bira bibin. Rev jê tune. Rebê alemê wan dibîne û kirinê wan tên qeydkirinê ji teref memûrê Xweda ve û yani xelasî ji Xweda û ji nezera Xweda ji dîtina Xweda tune ye. Feqet ku em di xefletê de bin, însan di xefletê de bin tê mana ku ji Xweda dûr in. Ji xwe dibê çi? Ê dûr jî tê xusran lê. Xisar e yanî xeflet. Xeflet e û di xesarê de ye. Ê ku zirar bibîne ew e. Ew însanê ku di xefletê de ye yanî mecazî ji Xweda dûr e û Xweda nayne bîra xwe. Wextê ku Xweda bîne bîra xwe ew ê pirê tiştê ku tedî tiştê xwedayî nînin ew ê xwe jê dûr bike. Wextê Xweda di bîra wî de ve wê tiştê ku Xweda jê nerazî ne wê xwe jê dûr bike, tiştê ku Xweda jê razî ne wê bike. Ema wextê ku Xweda ne di bîra wî de ve û di xefletê de ve wê çaxê tedî fena ana ku şeytan jî ji me re dibêje û şeytanê însî jî ji me re dibêjin divên heyran tu gêncî wextê ku tu extiyar bûyî tê jî tewbe bikî û tê jî yani li mêjê xwe bikî îbadetê xwe bikî rojiyê xwe bigirî her camiyê ji camiyê dernekevî ana heyeta xwe yaşamış bibe. Ew wisa dibêjin. Eger însanekî ku donanma wî tune ve, gencekî ku bîrîkima wî tune ve, naskirina wî xweda jî tune ve, wê ji viya bawer bike. Halbukî însan di gencîtiya xwe de çawa şekil bigire, wisa dewam dike. Yani yek li xortaniyê xwe bi xweda negirt, riya xweda negirt, di extiyarê zor e. Di extiyarê de pişkî zor dibe. Yani tedî îmkansız nîne ema wextê ku qalib bigire, qalibî zû bi zû degiş nabe. Tedî çawa darê ter tu şekil didiyekê, tu dixwazî tu gopal jê çê dikî, wextê hişk dibe wisa dimîne. Ev jî bi mîsala însanê genc in. Wextê ku tu însanê genc em li ser keçikekî bibêjin. Eger ku keçikekî di yaşê xwe yê biçûk de serê xwe negire, nenixême, ev emrê Xweda ye, gere porê xwe ez binixêmim, ez serê xwe tilbendê bidim serî û ez cilê xwe fire li xwe kim. Eger ku viya dê û bavê wî telkîn neke û ew jî di yaşê xwe yê biçûk de hîn nebe, wextê ku ev sebiyê qîzîn mezin bû, ne dê û bav dikare îdî lê bike van tişta, kem serî wî bigire, ne ew dikare. Yanî tedî îdî toplum jî wisa wî şekilî hîn bûye, îdî xwe bi xwe ew ê xwe bixapîne. Wextê ku gihîşt zemanê bulixê, wê bibêje ez extiyar û ez ê tewbe bikim. Eynî mesele cixarekêş e. Yanî tedî divê Rojî hat ez ê çixara xwe dev jê berdim ya jî ez ka çendekî dijî mehkî dijî bikişînim ez ê dev jê berdim ya ez roya hefkî di heva bikişînim ez ê dev jê berdim nema ew însan dev ji çixarê berde. Wextê ku niyeta wî ji dil ve wê deyne ji cêva xwe deyne erdê wê bêje min dev jê berde qediye çû. Ev mesele viya jî mesele tewbê jî ev e. Yanî ku wextê zeman bi ser de bide derbaskirinê nema ku êdî şeytan bihêle nefs bihêle. Çunkî çiqa diçe û hinkî dinê batmiş dibe. Ema wextê ku ber bi Xweda gavekî bavêje Rebê alemê ji ebdê xwe re ji mexlûqê xwe re yanî bi şefqet û bi rehma ji a dê û bavê bêtir şefqet û rehma Xweda ji ji ebdê wî re heye. Wextê ku ebdekî wî berê xwe bide xêrê û berê xwe bide cennetê û tewbe bike û Xweda nas bike Xwedê Teala quwet didê kê, yardim jê re dişîne çunkî nêzî wî ye. A lazim e ku ne di xefletê de be. Lazim e ku xwe hinda neke. Ê ku xwe hinda bike di xefletê de be zirar dide xwe. Wê zirar bide xwe ye. Xisar jê. Belê. Belê. Ez Hem pir dirêj zulmet û nakim hicran esla. e. Dîsa nêzîkî nêzîkîbûna Xweda gufran e. Yanî efûkirina Xweda Ha ye. ku meriv nêzî Xweda be. Xefarê merdê muznîbî. Belê. Xweda xefarê ew kesê ku ew gunehkarê ku tobe dike, merd e, Belê. tobe dike. Yanî ev vê meseleyê ez dixwazim bi vî şeklî bêjim. Eger ku meriv nêzî Xweda be. Belê. Xwedê Teala ji bo ku evdê xwe efû bike tabîrî caîz e li bahana digere. Ema bira bira yeter kî niyeta evdê wî xalis be. Heta divê xufrana Xweda li ser gunehê evdê wî divê yanê bi şeklekî wisa ne dêyekî li ser sebiyê xwe tedî çawa dişewite û bi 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 şefqet û bi rehme û heta mesela mîsalekî awa di siyerê dîj derbas dibe di piştî herba Huneynê ku tê tên fetilandinê di rîwayeta dûse derbas dibe divê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nesîhet ku sehabê xwe dike pîrekekî li ber tendûr em bêjin tendûr zemanê ana tendûr de tendûrê wê çexê çawa wene yanê pijandina nan agir kiriye û nanê xwe dipêjîne demekî ew jî tiştekî benzerê tendûrê me de wene ya di erdê de wene ya derketî bûne divê sebîkî biçûçik li ser milê tendûrê viye û agirê tendûrê jî li hev diçe tê mewj dide dertê derva. Yanê bi wî hawayî çêkirine ji bo agirî di hundir de li hev bigere zûtir germ bibe tendûr û agirkî wisa gur divê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sehabiyê xwe re divê ev ev pîrek vê sebiyê xwe bi destê xwe davêje nava wî agirî. Divê ya Resulullah na mimkun nîne yanî dêkî sebiyê xwe bavê nava agir. Lê divê ku piyê bi şemte bikeve nava wî agirê wê çawa bike? Wê bi ser serê xwe berdêkî ji bo ku sebiyê xwe ji nava wî agirî derxe. Divê ev şefqet û û rehma vê dêyê li ser vî sebiyî wê çi be? A Rebbê alemê 70 qat zêdetir li ser evdê wî ye. Yanê mimkun e ku Xwedê Teala evdê xwe bavêje nava agirê cehennemê, ew agirê cehennemê ku 70 qat, 70 derece hatiye şûştinê sehil bîye hatiye dinyayê. Yanî ev agirê dinyayê ku te dî em tehemul nakin pêçika xwe bidin ser çaqmaq wê bişewitîne. Ev agir 70 carî hatiye şûştin sehil bîye hatiye dinyayê. Agirê cehennemê 70 qat ji viya daha şîddetlîtir e û agirê dinyayê sadece maddê me dişewitîne, goşt û hestiyê me dişewitîne. Agirê cehennemê ruh dişewitîne. Ruh jî dişewitîne. Hem maddî canê me meriv dişewitîne, hem ruh dişewitîne. Yanî wisa wê aciye wî dide ruh. A Rebbê alemê evdê xwe navê wî agirî. Ema ku xêrkî tê de bimîne. Eger ti xêr tê de nemîne wê şexê wê heq bike wê Rebbê alemê li wê derê jî rehîm e awê ku me got wê wê cezayî bidê kê. Çarnê piştre ji pê ve girêdayê mamoste. Xefarî xweş sultanî tu, xelaqê ruh û canî tu, darîndeyê kewnanî tu, keywanî tu, sazendeyê neh lewlebî. Em di vir di vir jî dîsa gufra xefartiya Xwedayê Teala û ser xuliqandina Rebbi Alemê gotê ruh û can çêkiriye. Belê ku rû dinî niyaz dike. Xolê de ye. Dixwazem derbasiyê din bim heta em dikarin derbas bin. Em ji kekê Cahîd dixwazem qeştekê di godar bikin. Ez viya bivêjim. Kerem ku gotina xwe Yanî wextê ku rû dinê şerekî ya dikin çerçevekî didinê kê. Belê. Îca serî wî binî wî baxliyê hev e. Belê. Hev temam dike yani. Belê. Ev çerçeve jî li wî ye. Em ê ê piştre wê bidomîn inşallah kê cahê de. İnşallah me bêje Helo Rabi Ebil Qasim. Ka kerem kin em me godar bikin. Helo Rabbi Ebil Qasim Helo Rey Qasidek Beyir Helo Fexra Benî Haşim Helo Rabbi tu yê rehbeyir Helo ey Seyyidê Alim, helo ey mevxerê adêm, ji rewzê re bi ey xatim, ji navê me re qeda enwer. Ji rewzê re bi ey xatim, ji navê me re qeda enwer. Ji navê merqeda nûrîn Helo ta helo Yasîn Ji dur sotîn emêt miskîn Helo merderê çiyê mehşer Helo carek dinê daya Ku dan û çi diçînê daya Heta kîngê di Medînê de ya niqab pûşê nîqab li ser. Heta kîngê di Medînê de ya niqab pûşê nîqab li ser. Nîqab perdeyan bavê li mecûran dem û gavê. Bi rehmet li bikî avê şefaeke ji bo me derê. Tu yê xahê şefaetê siviz kazê a munacatê Helê nûra hîdayetê îmamê mescid û mînber. Helê nûra hîdayetê îmamê mescid û mînber. Îmamê enbiyanê tu li Quranê xudanî tu pezin em xweş şivanî tu şivanê ummetê yekser. Şivanê esmerê gulbayav Helo ey nergiza tîrayav Xwedan ke îş we ya pîrtayav Bike ez xwe siwa enber Xwedenga îş we ya pîrtav Bike ez gu siwa enber. Ê ber û beyn û zulfeynî Xwedanê qabê qewseynî Li ser çawet me nalînî Biner ez dayê serwer. Tu yê dayê Ebul Hebayê Fîraqê sotin em welleh Te rehîm ya Nebîyallah Li me cûran hilo bin kir Te rehîm ya Nebîyallah Li me cûran hilo bin kir. Hilo rave Ebil Qasim ev jî helbesta Malayê Bateyî bû. Xêr Xweda nesîb bike belkî pêş de mirov vê jî kare şîrove bike mamoste belê îro kamiya em dewam bikin dixwazî. Sazendeyê neh pancerî mutleq tu şahê ekberî milkiyeta enduşterî tê de Silêman Nemî. A berî wêna ji xwe berî navûn ser xefûrbûna Rebê Alemê û axivîn. Tamam. Hev girêdayî ye hel. Yani belkî em karin xelaq yani got Xwedê Teala her tişt xuliqandiye. Mero wê karê bêje cuda. Belê her tişt çêkiriye mutleq şahê ekber Xwedayê milkiyeta Yani dixwazî wane wan çarîne bixwîne û derbasî adin bibe. Bila ew jî bê xwendin en azından. Belê Xefarî xweş sultanî tu. Xelaqê ruh û canî tu. Darîndeyê keywanî tu. Sazendeyê neh lewlebî berî qesîdê me carekî xwendibû ji xwe. A di mesela sazendeyê neh pancerî mutlaq tu şahê ekberî mulkiyeta enguşterî teda Suleymanê Nebî. Tev girêdayê Xweda her tişt xuliqandiye. Kewn û kaînat tev xuliqandiye û mutlaq şahê her tiştî ye. Mulk tevê wî ye, mulkê herî mezin daye Nebî Suleyman kerem Nebî Suleyman. Belê. Yani Rabbê alemê ser, serwerê her tiştî ye û her tişt di destê wî de ye. Belê. Wextê ku bixwaze û razîbûna wî pê heve mulkiyeta wî û teserifatiya mulkiyetê di destê wî de ye. Bixwaze Wextê bixwaze wê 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 Silêmana jî çêke û wê dinyayê jî bidê kê. Wextê bixwaze wê Mihemed sallallahu aleyhi ve sellema çêke. Wê terbiye bike, bê terbiye dê, bê terbiye bav. Wê yetîm rake, wê öksüz rake, wê ew bi destê xwe xwe yê qudretê wê wî rake û wê saltanat saltanatkî bi vî şeklî ku em dizanin wê bidêkî. Û heta ana ê ku hatiye dinyayê û çûye û ku ez ji ana pê de were wê ji teva bi qîmettir û serwer çêke. Yanî ev dayîna Xweda ye. Çiqas te dît di zemanî wî de Yehûdî nedixwestin. Yanî digotin ku ê pêxember were wê ji me were. Te dî hesûdî dikirin. Ê çiqas însan nexwaze jî hesûdî jî bike dayîna Xweda nîne. Dikarin parvekirina Xweda re bibin engel. Nikarin bibin engel. Ji ber wî Rebê Alemê herî mezin e. Mezinê mezina ye. Şahê Ekber. Mezinê mezin. Mezinê mezin. Mezinê mezin. Kebîr en herî mezin. Û û milkiyet a wî ye. Û em jî di milkiyeta wî de ne. Em bi xwe milkî wî ne. Em bi xwe milkî wî ne. Eger yek rave bibêje na ez ez bi xwe me yanî ez ne ez ne milkê Xweda me. Te dî hinkî ateîst hene, hinkî ku Xweda nas nakin hene, hinkî te dî hebûna xwe ba bi tiştkî tiştnê dinê ve girê didin hene. Eger însanê wisa hebin te dî hinkî alimê me yî di yaziyê xwe û di şiirê xwe de jî gotine, yaz kirine, divê eger ku wisa be wê çaxê ji milkê xwe de derkeve. Eger tu ne ne milkê xwe de yî, tu ji milkê xwe de derkeve. Yani ev dinya milkê xwe de ye û ev roj xweda derdixe ew jî milkê xwe de ye û ev hewa ku tu ana dikişînî cîgerê xwe û tu berdidî disînî û berdidî ew jî milkê xwe de ye ew jî nîmetkî xweda daye. Eger ku tu dibêjî ez ne ê xweda me ne di milkê wî de me o zeman ji erdê derkeve here cîka ku ne milkê xwe de ye here ji xwe re cîkî wisa bibîne. Ew jî ne mimkun e. Ji ber vî Xwedê Teala di milkê xwe de çawa bixwaze wisa teserrufatiyê dike. Mamoste bi rastî milkiyeta ku daye Nebî Silêman aleyhisselam Xwedayê Teala îşaret kiriye bê bê çi çi destê wî de yanî Belê. îşareteke Ew jî yanî muhîm e tabii. meseltê emrê bayê Belê. bahozê emrê heywana emrê cinna yanî niha em xwe Tê erê em bawer in. Belê. Em bawer in go her tişt bin emrê Xweda de ye. Her tişt eskerê wî ye, her tişt leşkerê wî ye, her tişt memûrê wî ye. Em bawer in. Belê ew dana pêxember Silêman carek tê îşaret kiriye go ji vê re înkar tune ye. Yani bixwaze ew tiştê go mero nabîne go bawerî tenê ye go bixwaze ber çava Dixi çavê kesê ku naxwaze barok dixi çavê wan. Belê. A ew jî muhîm e zaten ez li ser wî jî çend gotina bêjim. Şimdi Rabbê alemê dixwaze ku vî tiştî nîşanî me bide. Tiştê ne li ber çava ye. Ana te dî heyat derecê heyatê hene. Belê. En en derece heyata ku en düşük ameye. Belê. Yanî heyat derece heyata cinna jî dahî ji a me çêtir e. Te dî wextê ku bixwazin ji vir diçin bê wasita yanî di nava saniyekî de diçin ku de dertên ya jî mesela em pişt pişt dîwar çi heye nabînin nizanin. Yanî en heyat derece heyat ya kêm ameye. Rabbê alemê mesela xwestiye ew cinê ku te dî derece heyata wan ser destî ameye kiriye emrê Hezretî Silêman. Û te dî çawa Rabbê alemê ji bo dawa wî tesdîq bike Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi wî pehlewanî re wextê ku pehlewantiyê dikin û pişta wî datîne erdê carkî nave a didiya nave divê ez ê bi te îman weyînim û yanî en mêrxwastê mişrîka bû û dîsa pê îman nayne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem divê divê îca min bawer kir ku tu sihirbaskî ku yanî mezinî divê tiştnê ecêb dikî divê hê tiştnê ku pir ecêb hene Ez nîşanî te bidim, divê ez gazî wê darê bikim were ba min û min tesdîq bike, selam bide min û bivê tu Resûlê Xweda yî. Tî îman bînî, divê gazî ke bira were, ez ê îman bînim. Gazî darê dike, ew jî eskerê Xweda ye û wextê Xweda bixwaze, dar jî te dî ji koka wî sabît em divên dar yanî mirî ye canê wî tune ye. Xwedê Teala em wextê ku bixwaze te dî pêxemberî emir dike dar erdê diqelêşe bi rê de fene însana tê tê balê û selam dide divê eselamu aleykim ya Resûlallah û car din emrî dike gêrî diçe wê derê. Evane tev elamet in ku Xwedê Teala li ser mulkiyeta xwe xwedî soz e. Wextê ku bixwaze te dî wê xera jî bike. Ne wisa. Yanî carna bi deprema xera dike li ber çavê me ema em îbret nagirin. Feqet zeman ew ê were Rebê alemê ev roja ku ana te dî di rojava de dertê û di rojhelat de diçe xwarê wextê ku Xwedê Teala emrê wê bike Tersê wî jî. Tabîrî caîs e fena eskerkî kî esker e û di emrê Xweda de ye. Wextê ku 24 saet ku dertê tav greva xwe ya di rojê de diqedîne, diçe li ser çoka bîla teşbîh diçe ser çoka li ba xwe de rûdinî dibêje ya Rabbî min greva xwe ya îro jî qedand. Ez car din herim derkevim. Emir ji xwe de dixwaze. Eger ku Xwedê Teala îzna wî bide bê ga here car din derkeve wê here derkeve. Ya Xwedê Teala bibêje îca here di alî Rojava de derkeve wê here di rojava de derkeve. Ev di milkiyeta Xweda de ye, di emrê Xweda ye, eskerê Xweda ne. Û wextê ku di rojava de roj derket îdî nema Xwedê Teala tewba jî qebûl bike û nema ku îdî însan tişkî emelkî bikin feyde bide wan. Yanî Xwedê Teala hefza me bike ji wan însanê ku di xefletê de ne hefza me bike ji xefletê û ku di razayî ne û haya wan ji wan tune ji xwe da dûr in û dileyîzin fena di dinyayê de heyeta xwe bi leyîskê derbas dikin ha dinihêrin qelivîn çûn wê çaxê êdî çi ti tişkî feyde nade. Belê mamoste dibê mulkiyeta lewh û qelem dîsa serê tehta sera û erş û hem bal ve xwedanî dikey hakem bexşendeyê her mensebî Eynî galgal e yanî gotî her tişt bin hakimiyetê Xweda de ye û di bin emrê wî de ye. Xweda çawa dixwaze û li teserûfê ser wan dike. Lewh û qelem û her tişt heta erş ji erdê heta ezman çi tiştê ku hebe çi tiştê ku hatî çêkirin ji tinebûnê. Hem milkiyeta wî. Milkiyetî milkê wî û di bin emrê wî de ye. Û çi bixwaze Xwedê Teala wî dike. Û kê bixwaze wî efû dike bexşêne. Bexşendê her ecram û erş Anî zuhûrê mulkê ferş, Summe stewa balayê erş, Mîrê ezel tu ya Rebî. Ji tunebûnê, ji ezel êgo heye ew e û êgo ji zahir kiriye, ji tunebûnê anî zahir kiriye mulkê ferş, dîsa kî ye? Rebê alemê ye. Summe stewa. Me gotibû mîrê mîra ye. Summe stewa piştre rast kiriye, piştre yanî erd rast kiriye. Min wego mîr hat ser wê. Belê. Min mîrekê Xeffar heye. Belê. Sultanekê Settar heye. Hêj min Huba Pêrar heye. Ya Reb derê feyzê vebî. Belê. Kerem hûn li ser vê çi bêjin? Mîrê me Xeffar e, Rebbê alemê Xefûr e. Yani ku wextê wextê ku Sultanekê Settar e. Wextê ku xêr di me de heve, Rebbê alemê Li bahane digere ku me efû bike. Evdê xwe wî efû bike û li qarşî evdê xwe jî bi rehm û bi şefqet e. Yeter kî evdê wî bira xêr tê hebe. Û bira yanî te dî her gav jî nade me wextê ku Hezretî Umer tê ba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem divê ya Resulullah divê sankî ez minafiq im. Ez wextê li ba te me ez di halkî din da me. Wextê di sohbetê te de me ez di halkî din de me. Ez diçim mala xwe halkî din li min çêdibe. Yanî ez ji xwe ditirsim ku ecêba yanî ez ne li ser kewnekî me yanî ez minafiq nîbim. Ji xwe ditirse divê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jê re dibêje eger ku ew halê ku hûn li ba min tê de ne hûn li ser wî halî bimana wê melek li açixê li ber çava ew ê bi we re musafaha bikira. Wê yanî wê melek derketina açixê wê bi me re musafaha bikirin ew qas hûn ê bûna yanî ketina dereka melek meleka. Yanî Xwedê Teala ji me melektiyê naxwaze. Xwedê Teala yanî bira halekî me yê ku em carna jî çê bibe em Xweda bi bîr bînin û tiştê ku li ser me ferziyet in di zemanî wî de bikin. In mesela te dî li mêja me em şikrê dayîna tiştê ku daye me em şikrê wî dikin. Deynê me ye em didin yekê di zemanî de em deyn zemanî de deynê xwe bidin û deynê xwe nekin ser hev û Xwedê Teala car carna jî bi bîr bînin her daîm jî çêneve Rebbê Alemê înşeallah bi îzna Xweda minkeratê mezin ji meriv çênevin ê biçûk jî wê efû bike Xwedê Teala wê evdê xwe efû bike ye. İnşallah. Hêj min hubba pêrar heye. Vir de Zemanê çûyî dibêje yanî li gorî ku ez jê fehm dikim yanî artıq viya ka ji qal û bela da qest dike te dî teslîmiyetî Xwedê Teala wê çexê dibêje Rebbê te kî ye em jî dibêjin ya Rebbî tî yî. Yanî ji wê hezkirinê ji wê teslîmiyetê yanî bi qesta bi wir da dike çunkî her însan te dî fitrata wî li ser İslamê ye. Her însan zariyê bav û dêyekî kafir ve dahî sebî li ser fitrata İslamê tê dinyayê. Yanî qesta wî ya ew e ya jî ew neslê ku li pêşiya me çûne li ser heqiyê ya jî bi qesta wan e. Yanî mesela ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ya jî bi qesta wan e. Yanî ew însanê pêşiya me ku hatin û ji te re teslîmiyet nîşan dabûn ew kewn û halê ku ew li serê bûn hub û hezkirina ku ew li serê bûn ew bi min re heye. Yanî el ser eslê xwe me, el ser geçmişa xwe me, el ser wan pêşiyê me yê ku tu ji wan razî bûyî, ew ji te razî bûn hatin el ser hal û kewnê wan e. Belê. Belê. Ev a dawî dibê ya Reb derê feyzê vebî û a pişî çarina duyê hev re girêdayî hebkî. Min dî vebûn dergah û der derî bila ji min vebi deriyê feyzê, deriyê rehmetê. Min dî vebûn dergah û der ê têkelî bangê seher der kûş û hûşim şût xeber batê bixwaze metlebê. Belê. Yanî piştî teslîmiyet û hezkirin û û nêzkirina Xweda ê îlla wê derê rehmetê jî veke Xwedê Teala li meriv û em evdî wî ne ê ku em jê bixwazin ew e û ê ku em ji wî sixin mişî wî bibin dîsa ew e û wekî dinê kesî ku karibe me re yardim bike tune ye. Ji bela ku wê eciziyeta xwe me ferq kiriye û em me îlticayî bi bal wî kiriye ew ê jî derê xwe veke. Eger ku em samîmî bin ew ê derê xwe veke, wî derî ji bo vekirinê ye û ji bo evdê xwe derê xufranê, derê efwê wê veke, wê evdê xwe jî efû bike înşeallah bi îzna Xwedê. Di vir de bangê seher azana sibehê. Azana sibê û gotina. Bala mero dikişînê wir go ew saet. Yani ecêba wê qest kiriye mesela saeta şeveqê ku bi bereket e. Û te dî di pirê ciya de jî derbas dibe ê ku şeveqê radibe hem siheta wî li ciye ê ku banga sivê de radibe û te dî diçe ser îş û karê xwe bereketa xwe de dikeve rizqê wî zêde dibe malî wî zêde dibe umrî wî bi bereket dibe siheta wî bi bereket dibe yanî hem ew tê heye hem yanî gazîkirina bi bal îslamê ve ew delalê ku gazî îslamê kirin roj û şev û bi banga şeveqê re me wê bangê qebûl kir û em jî ketin nava wê helqê belkî wî jî qest dike. Batê bixwaze metlebê batê tu çi dixwazî ji Rebbê xwe. Bixwaze te derî xwest ve derî xweda li te vekir û xûş û xûş yanî pê mero karibê bi xuşû yanî wî bi şeklekî got mero xwe bi bi eşqa xwe dar berdabi de ka îca tu çi dixwazî bixwaz ji Rebê xwe. Derî ku lê vebû, pencere lê vebû û heqeten însan halê însan wisa ne eger ku zemanê me nizam çiqa maye. Galgalê dawî ye yanî însan eger ku manewî olarak xwe tatmîn bike huzûr distîne. Wextê ku huzûr distîne û di ber xweda de, di ber mehşûqê xwe de lazim e însanê aşiq di ber mehşûqê xwe de hinkî tişt eziyeta bikişîne. Wextê ku ew eziyet dikişîne lê lezet dibîne. Binê eziyet e lezet dibîne. Ew lezet işte di ber xweda de çi ebdê wî eziyetkî bikişîne jê re dibe lezet. Xwedê Teala huzûr didê kê. Yanî hesab bikin yanî însan dikare deneme bike. Însanekî ku rave şevlimêja bike, bi şev rave, şevkî mesela deneme bikin ya da ku wextê ku bibe helaq di meriv de, meriv rave şevlimêjê bike û meriv hazekî tedî bi şev e, tarî ye û wextê meriv îbadet dike hinkî pişkî zêdetir meriv nêzî Xweda dibe. Îcar Xwedê Teala jî di wê wextê de yanî tune ji ebdê min ji min bixwaze ez bidim wan. Tu çi bixwazî wê bide te. Tu ê efûya xwe dixwazî wê Xwedê Teala te efû bike, ê lezetkî dide te. Û navê rojê şeveqê heta êvarê bira ew kes here îşê xwe, karê xwe, meşxûliyetê xwe ew roj heta êvarê bi bi huzûrekî wisa qelb huzûrikî wisa derbas dike û rojekî jî bira neke bira here wî îşê xwe bike. Yanî lezet dide Xweda. Ew huzûr û lezet di ber Xweda de ku tişkî ku Xweda jê razî ve meriv dike dide meriva. Ew wextê ku alimê bi vî şekilî jî ku yanî xwe spartine Xweda û tiştê ji destê wan hatiye îbadet û taetê xwe kêmasî tê de nekirine û ji bo Xweda jî eziyet û sixintî kişandine jî îstiraheta xwe feraxet kirine û hazekî kişandine yanî derî li wan veviye hîs kirine ku Xwedê Teala derê rehmê li wan vekiriye derê tewbê li wan vekiriye û wextê ku wî anê hîs kirine di ew mesela şevlimêjê ku tariyê de ez dibêjim însan wextê ku wê maneviyetê diqefêle û wextê ku ji Xweda dixwaze car carna te dî hêstirêkê xwe nagire yanî hêstirkê xwe dirêjîne. Ew hezekî distîne, ew ê çaxê bira bixwaze çi dixwaze. Yanî di wî halî de bira bixwaze çi dixwaze yanî. Wê Rebê alemê bidê kî. Yanî ew wî wê hazê qefaltine û lazim e ku em tev jî ji bo wî înşallah çaba û gayretê xwe nîşan bidin. Dawiya helbest bi rastî em ser ji xwe sekinîn, ji xwe got çarçowa wê Yek Seyda maş xwe dijê razî be rehm û razîbûna xwe da lê be rojê feyz û bereketê disenin bilem hat dawiya bernameyê em dixwazin kekê Cahîd dîsa ji me re qesîdekê bixwîne ji helbestê Melayê Bateyî inşallah car di ji çiriya paşê pê de ji çiriya paşê mirina Xweda ya zikirî inşallah bêjin inşallah. Amin bernama xwe Ji çêriya paşiyê pêda melayê bateyê kanê sefer kêşa bi meqsêda li ser wextê zivistanê zivistanê evî yolî evî beryê evî çolî. Min jê avê te derdolê xwe navê girtîkistanê Min jê avê te derdolê xwe navê girtîkistanê Xwe navê girtî Nesrînê Cemel çêbû li Sewlînê Giriya me tê ji bo asmînê Zerî nayêne seyranê Zerî tên û diyar nabin Coşil tên û sitar nabin Çi cindî tên siyar nabin Bûyê tarîn li kolanê. Çi cindî tên siyar nabên bûyê tarî li kolanê. Bûyê tarî û zulma te sir û serma û jûna te yeqîn qanûn eda te binêre dax û qovanê binêre daxa mexsîra xezem zerbûn rez û mîra. Reyhan barî di avê de Reyhan barî di eywanê Reyhan barî di avê de Reyhan borî di eywanê Perîşan in li gorî ji comerza gola jorî Mecal di ber çela borî zerî nayê seyranî Mecal di ber çela borî zerî nayê seyranî Mecal di ber çela borî zerî nayê seyranî. Saet xweş, malê ava, Xweda ji we razî be. Bi dema wexta wefata xwe tê me behs kiribû. Ev helbest nivîsandibû. Seydayê Bateyî rehm û razîbûna Xweda lê be înşallah. Em ê misade me em ê bernama xwe bigirin, em hatin dawiya bernameyê. Belê bînerên hêja îro jî em hatin dawiya sernamekê. Heta sernamekî di bimînin di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila pehrewe be. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.